Îcar te haya bo? De, ez te got hatime. De, kerem ke. 2002 da fes kir pkk, xwe 2004 da nû va ava kir. Yanî pkk nû ji bo desthilatê ava nebûye. Em wekî tevger astî gihîştêkî ew e. Yanî ku cî lê dewlet hebe li wir azadî û demokrasiya temam nabe. Ji bona we yekê di di fikir û ramanên me de dewlet wisa êdî tarî bû. Yanî berê me digot bira Kurd jî heqê xwe yê dewlet bê. Rast e heqê xwe yê ye. Ema Kurd bi dewlet be dîsa Kurd azad nabe. Heval! Wellahî çiqas li vê dinyayê geriya min zilamê ji te pîstir nedîtin ji bavê tirênê pê va.